Mana wê ne ew êdî ku di Îslamê de cîhad nîne. Yanî ji ber ku îşî hereketine ters kirin êdî naxwe tişta ku ew dike em ê bê ji ber ku Îslamê em di çavê xelkê de em şîrîn bidine nîşandan naxwe em ê ayetê cîhadê em ê veşêrin winda kin nexêr. Dixwazê bila qîma we were dixwazê bila qîma we newê. Îslam tê de cîhad ferz e heye. Lê ewa ku IŞID'ê û DAIŞ'ê dikir ew ne cîhad bû. Wê cîhad nekiriye. Belê cîhad heye. Herb di Îslamê de heye. Di hemû dewleta de jî herb heye. Di hemû dewleta de eskerê wan sîlahê wa qeynîn in. Van esker û sîlahan ji bo çi bi kar tênin hemû dewlet? Ana dewletê dinyayê yek jî ne misilman e. Hemû jî dewletê ne şerîetê ne. Dewletê kufrê ne. Layîqliq e, demokrasî ye, komûnîzm e, sosyalîzm ye. Ê evan dewletê ne îslamî ne û sîlahê wa hene, eskerê wa hene, ordiyê wa hene. Ev van esker û sîlahê xwe ji bo çi bi kar tênin? Ma nabê ku werê bela xwe li me bidê, deqen em hene bala herbê bikin. Û ji xwe hinek dewletê ku xwert bin weke Amerîka û Îsraîl û Ewropayê û NATOyê wana kes bela xwe li wan nedê jî ew diçin ji ber xwe bela xwe li van dewletê feqîr û şerpeze û zeîf didin. Her dewlet ordiya wê û eskerê wê û sîlahê we hene. Divê heker hineka hat welatê me îşxal kir, dexin em çi bikin em bare herbê bikin. Ê dewleta îslamê jî, şerîeta Xwedê jî heq e ku bibe dewlet û yê ku bela xwe li wê dewletê bidê û bi nê îslama Xwedê re, bi şerîeta Xwedê re, bi anayasa Xwedê, bi qanûna Xwedê re herbê bike, ê helbet wê Xwedê jî izin bidê, wê emir bike, ferman bike bê hûn jî bare herbê bikin. Çima hûn dewletê dinyayê hûn herbê dikin, lê çima bila dewleta îslamê herbê neke? Cîhad mana herb e. Her dewletekê polîtîka wê herbê nîne. Sîlahê wê nînin, ordiyê wê ku ji herbê re sîlahê wê nukleer û mezin û giran ku ji herbê re hazir dike û bê sûc û sebeb jî diçe bela xwe li wan dewletê zeîf dixe. Ma evana herbê nakin. Çima hûn ji wan re tiştekî nabêjin? Lê hûn dibê bila di Îslamê de cîhad nebe. Ê naxwe hûn herba xwe bikin. Hûn ji bo layîqliq û demokrasiya xwe û kufra xwe û şirka xwe hûn herbê bikin. Hûn jî cîhadê dikin. Cîhad mana xebat, berxwedan. Hûn ji bo kufra xwe, demokrasiya xwe, layîqliqa xwe, komunîzmiya xwe hûn cîhadê dikin. Lê bila erda Xwedê de, bila ebdê Xwedê, bila misliman, bila dînê Xwedê Teala bila cîhad tê de nebe. Bila nekin. Ne wilo? Hûn çiqa xweş qerarê didin. Hûn çi qerareke pês hûn qerarê didin. Hûn dibê em ê herbê bikin. Ê ku li ber me rabe em ê bara herbê bikin. Lê em ê li ber qanûna Xwedê, li ber dînê Xwedê em ê rabin bila Xwedê me re herbê neke. Bila Misliman bila me re herbê nekin. Wilo nîne. Wê Mislim di Îslam were herbê bike. Ji xwe heq heqê Xwedê ye. Erd erda Xwedê ye. Hûn li ser erda Xwedê ne dibê ku hûn weke Xwedê Teala bikin. Belê.